Bismillahirrahmanirrahim. Tu ji kê bipirsê? Tu bê ma baweriya te bi Allah Teala heya? Tu ji Xwedê Teala bawer dikî an na? Wê bê belê. Wê bê baweriya me bi Xwedê Teala heya. Dêna xwe bidinê de ev baweriya ku ew behs dikin eynî muşrikê Mekkeyê jî bi wî rengî bawerî bi Allah Teala tanîn. Allah Teala di Quranê de behsa wa dike dibê heger tu ji wa bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiya? Wê bê Allah xuliqandiya. Kî baranê dibarênê wê bê Allah dibarênê. Kî vê dexlê şîn dike, dar tewla şîn dike, rizq didê we wê bê Allah. Digel vêya jî ew Ebû Cehil û ew Ebû Lehebê ku mizgîniya cehnemê ji wan re hatî û bi Pêxember aleyhissalatu vesselam re û bi Îslamê re şer dikirin, Allah Teala ji wan re dibe muşrik. Naxwe bawerkirina bi vî rengî tenê bi vî miqamî tu bê baweriya ez ê bi Allah Teala bênim wê min xilas bikê na. Baweriya bi Allah Teala ev e dibê ku tu la îlahe îllallah qebûl bikê. Îlahtiya Allah Teala ku ji vî pê ve îlah nînin yanî heqê hakimiyetê, heqê yönetimê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Heta tu bi vî miqamî tu bawer nekê îmana te bi Allah Teala çênabê. Baweriya bi dînê wî, bi îslama wî, bi kîtaba wî, bi Quranê û bi pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam. Divê ku tu bi vî rengî tu baweriyê bi Allah Teala bênê. Naxwe ev baweriya dinê te xilas nake. Gelek caran gava min ji van însanan re min dibê kafir ya û dibê mana ew jî baweriyê bi Xwedê tênin. Ê muşrikê Mekkeyê Ebû Leheb û Ebû Cehil wa jî bi vî rengî bawerî bi Xwedê Teala tanî û digel vê jî Allah Teala ji wan re got kafir û ji wan re got muşrik û mizgîniya cehenemê da wan. Belê. Divê ku em ji xwe re bi vî miqamî zanibin. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nîne.